Îran Ruhanî hinek alî bawer nakin ku em bi Amerîkayê re di nav şer de ne. Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî ragihand ku Amerîka dixwaze nakokiyan di nava civaka Îranê de dirûst bike û ew li gel Amerîka di şerekî siyasî, aborî û derûnî de ne. Hêzên Hesen Ruhanî di gotarekê de li Tehrana paytexta Îranê bi boneya derbasbûna sed salî li ser sîstema perwerdayê wî welatî ragihand ku Amerîka dixwaze nakokiyan di navbera pêkhateyên civaka wan de dirûst bike. Ruhanî diyar kir ku berpirsyara mezin di sûteya mamosteyan de ye ji bo parastina hevgirtina civaka wî welatî. Serokkomarê Îranê got ku Amerîka ti carî nikare gelê Îranê bêhêvî bike û amaje bi wê jî da ku hinek kes naxwazin bawer bikin ku ew li gel Amerîka di şerekî siyasî, aborî û derûnî de ne û planên mezin li dijî wan têne amadekirin. Hesen Ruhanî got mixabin ku hinek kesan bawer nekirine ku em di şerekî siyasî, aborî û derûnî de ne li gel welatê bihez bi navê Amerîka û divê baweriya wê me bi wê yekê hebe ku planên mezin li dijî me têne amadekirin. Nabe îro kiryarên dijmineyatiya navxwe, şerê navxweyî, dijûnfiroştina navxwe hebin. Binêrin hingê Amerîka dest ji vê rêyê berdide dema ku bizane ew nikare di vê rêyê de ser bikeve. Em di nav wî şerî de ne û ti rêyek li pêşiya me jî xeyînî, yekitî, berxwedan, xweragirî û heviya bi siberoja nîne.